خوندکارên xweşik û delal dema we xweş be ez bi hêvî me ku hûn baş bin. Ji xwe di waneya me yê borî de xwendekarino me hin destûrê ziman me ku dema ku ziman ketwarê nivîsandinê de gelek destûr jêr hat dayîn. Ji bo hêna destûrê nivîsê di waneya borî de me bi hev re zelal kir. Ana em bên ser xala duyemîn ji a destûrê nivîsê ew jî xalbendî ne. Xalbendî kengî têm kar anîn û çawa têm kar anîn û cihê wan û me çawa me hev re delal bikin. Heger em bên ser xalbendiyan a destpêkê em bêjin xal. Xalbendiya menî a destpêkê xal. Ev xal bi rastî di hindirê mijara û hevoka de em gelekî kar tînin. Ji xwe nîşana xalê jî hûn dizanin vî awayî ye. Xal kengî tê bi kar anîn em ê rêz bidin. Di vir de di destpêkê dema ku dikeve dawiya hevokê de. Xal di hevokekê çêkit, hevokekê saz bike, dema hevoka te bi dawî dibe, di xalê dinivîsîne. Her wiha piştî xalê jî ji xwe me got em tîpa mezin dest pê dikin. Dema ku ez dibêjim Amed çû dibistanê. Vala xwe bidêne? Amed çû dibistanê. Amed çû dibistanê ez hevoka me bi dawî bû ez xalê dinivîsînim. Di dawiya dema ku hevoka te bi dawî dibe em xalê dinivîsînin. Her wiha me di waneya çûyê de jî got piştî xalê jî em bi tîpên mezin dest pê dikin. Em bên ser a duyemîn di rêzkirina jimaran de. Dema ku ez jimarna binivîsînim ser lênûsa xwe ez wan rêz bikim ez navbera wan de xalê datînim. Mînak dema ez bêjim yek xalekê datînim, do xalekê, sê xalekê, çar û hetanî dawiya hejmarê ku pêwîst e got em binivîsînin. Ya sêyemîn dema ku em dîrokê dinivîsînin. Em îro bên dema ku em dirin dibistanê lênûsê me biçûk hene em dîrokan rojê, roj, sal, meh em dinivîsînin. Di wê dîrokê de jî em xalê dinivîsînin. Mînak em bêjin îro dîrok çi ye? Em ê bêjin heştê. Em ê xalekê deynin. Heştê meha çendayî zarok no? Heştê meha çara. Dîsa em xalekê datînin 10,020. Tamam. Em xalê li vir dinivîsînin di navbera roj û meh û salan de di nivîsandina dîrokê de. Em bên ser xala çaremîn di dawiya peyvên gotên kurdkirin. Peyvên hene em naxwazin wê deynin ji ber dirêjin hinekî em wan kurd dikin em xalê dinivîsînin. Mînak em datînin tîpa de û re. Em xalekê datînin têwa teya çi? Têwa teya doktor. Yan jî em carna di piraniya pirtûkê me de he we de heye. He tîpa he we de. Em xalekê datînin tê çûna te ye têwa teya her wekî din. Ne wilo ye? Her wekî din. Em kur dikin devêla ku em deynin her wekî din em datînin he we de. Di kurdkirina hevokê de. A pêncemîn di bîrkarî de li cihê hêmaya hevdanê tê bi kar anîn. Ji xwe xwendekarino bîrkarî li cem we heye pirê caran dema ku em deynin wek mînak dema ku em deynin di do hevdanî sisiya çi qeysî ye encam em ê deynin şeş. Tu dikarî ji dêvla hêmaya hevdanê tu dikarî xalekê jî deynin. Tu dikarî deynin di do xalekê dideynin sisê ejmar yan jî encam şeş. Li vir di bîrkarî de cihê hêmaya hevdanê wek mustalehkî tê nivîsandin û xalê tê de dinivîsînin. Bi kurtasî ev ji bo xala çend cihê wana hebûn hatin zelalkirin mînaka. Em bên ji xwe xalbendiya duyemîn çi ye? Xalbendiya me ya duyemîn bêhnok e. Bêhnok kengî tê bi kar anîn? Bêhnok di hevokên dirêj de dema ku kirde û lêker dûrî hev dikevin. Hin hevokên me hene dema ku kirdeyê walpêşî ye tu dinêrê têrker tê nivîsandin piştre lêkera me tê nivîsandin. Li vê dekê em neçarin ku em bêhnokê deynin. Wekî mînak dibêje
بلندێ mêrxas bala xwe bidênê me bêhnok danî pir bilez diçe dibistanê lêkera min li birê û kirdeyê min pêşîma ji bo wêna têrkerket navbera wa de em hinekî bêhna xeber didin û em bêhnokekê navbera van hevokan de dinivîsînin. Em bêrxana duyemîn di hevokê de di navbera peyv û birepeyvên ku di heman erkî de ne. Dema ku peyv tên rêzkirin lê eman erkên wan peyvan heman erkin. Mînak heger em bêjin şoreş em bêhnokekê deynin em deynin azad û mînak ciwan şoreşgerin. Li vir erkê van hemûyan çine aynî erkin şoreşgerin ji bo wêna em wan rêz dikin û em bêhnokê di navbera wan de datînin. Xala sêyemîn ji bo ji hevcûdakirina rêze hevokan. Hin hevokê me hene wekî şibandinekê didin wa wekî tiştekî yanî çawa her hevokek ji cihekî hatiye. Li vir em dîsan de çarin got em bêhnokê deyin. Wekî mînak dibêje roj diçe ava bêhna xeberdan bêhnokek nivîsand vê dekê me bêhnoka xwe nivîsand. Dibêje kew dixwînin bala xwe bidênê. Em dibêjin roj diçe ava navbera roj dema diçe ava û dema kew dixwîne her hevokek min ji cihekî hatiye. Dibêjê gerîla ji cihê xwe derdikevin û dest bi şer dikin. Bala Xwedayê de di van hevokên got her yek ji cihekî hatiye li vir jî aynî min ji hev cuda kir me bêhnok di navbera wan de nivîsan. Xala çaremîn dibe çi dibe peyvên wekî erê, na yan jî baş e yan jî serçavan em di van peyvan de jî em çawa dikin em bêhnokê dinivîsînin. Mînak heger em bêjin erê bala xwe bidênê erê ez bêhna xwe berdim li vir ez bêhna xwe berdim ez bêhnoka xwe dinivîsînim em ê biçin şanoyê. Mînak em ê biçin şanoyê. Min xala xwe danî li vê dekê min dîsa peyva erê em ê biçin şanoyê me xal di navbera wê de danî. Tu dikarî deynî na em naçin şanoyê. Dema gotibê na dîsa tu bêhnokekê datîne û tu hevoka xwe berdewam dikim. Tu karî dibêje baş e heydên biçin şanoyê aynî ew mînakana tên dubare kirin peyvên erê, na, baş e yan jî serçavan. Dema yek silavekê bidîte dibêje serçavan tu bêhnokekê dinivîsîne û piştre di hevoka xwe berdewam dike. Em bên li ser cûreya sisiyan ji a xalbendiyan xal bêhnok nîşana wê jî vî awayî tê nivîsandin li binî weke bêhnokeyî jor xal tê nivîsandin vî awayî tê nivîsandin. Awayên nivîsandina wê kengî divir dibê dikeve navbera du hevokên bi hev ve girêdayî ne. Dema ku ez bixwazim di hevoka bi hev ve girêdim ez mecbûrim ku ez xal bêhnokê navbera wan de deynim. Li vir wekî mînak dibêje ga dimre çerm dimîne. Xal bêhnok mi danî dibêje mêr dimre nav dimîne. Evaya jî ji xwe wekî gotinên pêşiyan e dibêje ga dimre çerm dimîne bala xwe bidênîm xal bêhnoka xwe danî li vê dekê vî awayî dibêje mêr dimre nav dimîne vî awayî xal bêhnok tê nivîsandin. Em bên cûreya diyemîn di pêşiya gihanek û daçekan de ku tevahî ji hev vediqetin. Dema ku pirê caran wek veqetan dikirin kê li vir çê dibe em neçarin got dîsa em xal bêhnokê deynin. Dibêje ev jî bi min re hatin. Te bêhna xeberdar te xal bêhnoka xwe danî lêbelê min e gihanek piştî wê nehatiye dibêje lêbelê venegeriyan li vê dekê me mecbûrin dîsa me xal bêhnok nivîsan. Em herin cûreya çaremîn ji a xalbendiya. Ew çi ye cotexal. Ji xwe cotexal jî di xalê got serserê hev tê nivîsandina wê vî awayî di hundirê pirtûkên we de jî vî awayî ne. Dema ku mînak tên dayîn. Dema ku em bêjin ji
شخوا بند وی یکمین دما کو میناک دین داین شخوا و میناک مال لسر تختی خویاین هر گو ام داتینن میناک ام جو تخالک داتینن و ام هبوک خو داتینن هر ام میناک داتینن ام پشتی وینا ام هبوک خو داتینن و هر وها ام بتی پامزنجی دست پید کن بند دویمی دبی چه دبی دما کو گوتو بیج هبه دما کو گوتو بیج هبه چاوا گوتو بیج هبه از بیج مثلا هندره وقت گوتو بیجه که هندره بیناد دماکو از بیجم زوزان مینا کتی زوزان تجو تخاله خود دانی بیجه زوزان بیجه روش باش دلال بالا خوب دینه روش باش دلال وقت بینا یعنی جی دکار بیجه دلال گوت پشتی بینات دیس هجو تخاله دینه و تهوک خواه بردوام بکه ام مینا که دینن ام بیجن زوزان بالا خوب دینه جو تخال من ویسان روش باش دلال روش باش دلال روش باش دلال پشتره ایجاداتانین دلال روش باش زوزان وی آوائی دماکو گوتو بیش نابرا دو کسایتان ده هبه لویده که ام دیسا جو تخاله ده نویسینن آسیسیات بیچه جبون نویساندنا دم جمیر دماکو ایرو ام بیجن ایرو دم جمیر انجی ساعت یانجی ام بیجن بچیه ام بیجن آنکا 10 و نیف دماکو وی آوائی ام دنویسینن ام داتینن 10 ام جو تخالک دنویسینن و ام داتینن نیف باشه لوی دکیش بو دم جمیره جی ام جو تخاله بکار تینن ام بین بشا پنجمین جا خالبندیان بشا پنجمین جا خالبندیان چیه سه خال بدو هفده تی نویساندن دو آوای نویساندن آویدت پرتوک آوده هنن لویدت بچه دبی لداویا هواکین گو سرگهای نبونه لداویا هواکین کو سرگهای نبونه وکی چه ام دیجن وکی امی چند هواکا که تیبیجه از چوم دبستانه از هاتم یعنی ته هواکا خو بردوام نکریه تی هواکا خو بیجی لیتا بردوام نکریه تسری خود هجین از چوم پشتره از هاتم و تماسه کنی پشتی وی تسی خاله دنویسینه دورده او حرسی خالته نویساندن تی واتیا کو ته هواکا خو هم بردوام نکریه خاله دو یمین چیه لجهه گوتنین کو نهاتنه خواستن دما کود بیجی اره از زانم گلک جاران دما کوم اره از زانم تسی خاله دت گوتنک تنا خوازت بیجی یعنی خواستکات تنه گوت بیجی دیسا تسی خاله دنویسینه و پشتره ته هواکا خو بردوام دکه مگو پرسنیشان آوای نویساندن پرسنیشان کنگیه و چاواته نویساندن شخوا پرسنیشان وی آوای ته نویساندن و کنگی ته نویساندن ام بیجن دخاله یکمی لداویه هواکه پرسیاریه دما گو هواکک مهبه آوای پرسیاریه ته دبه پرانیا پرتوکی و ایرفه دهاش خوا اف پرسنیشان ته نویساندن جبر پرستم ته نویساندن و پرسنیشان آوی هیه میناک ام بیجن هەڤالناو چییە؟ هەڤالناو چییە؟ ئەم چاوا دکەن ئەم هێمایە پرسیارێت نویسینن ji ber ku awayê pirseyê vaya ji bo xwendekar tê dibihêzirin û her wiha bersiva wê jî deynin ji xwe medwaneya de jî digot ji xwe piştî wêne dema bersiv tê nivîsandin jî tîpê mezin em dest pê dikin ya duyemîn di hevokên rêzkirinê de dema ku pirs pir bin carna jê pirê caran jî hindirê pirtûka we de sê çar xarin heta got awayê pirsnîşan tê nivîsandin mînak em bêjin em ê aynê vê mînakê din em bêjin hevalnav çi ye hevalnav çi ye em bi hinokekê datînin taybetmendiyên wên çi ne taybetmendiyên wên û dikare bêje cûreyên wê jî çi ne tigelek pirsareyj dike piştre ti pirsnîşana xwe ti dinivîsîne yanî sê çar pirs di hindirê pirsekê de ne ti her pirsekê ti danayîne ti bi hinokê datîne piştî ti digê dawiya wê na ti neh pirsnîşana xwe li dawî dinivîsîne em bên xalbendiya me a heftemîn baneşan baneşan kengî tê bikar anî baneşan jî li piştî peyv û hevokên
کو جوش و خمه دیار دکه دما تب جوش به یعنی خمه که جانا تبی واخ چه بود تو هنکی سکنه پرسنیشان خوداتینه پشترات دست پید کم جانا جوک میناک تبیجه هی بخت خراب بالا خو بدنه ولو تما وك بيت تماي ماي تتبيجي هي بيت هي بخت خراب تبرسنيشانا قل بيدك تدنبسينه هندري هبو كده تتبيجي كوچريج كوچبريج مرنه خراب تره كوچبريج برنه خراب تره كوچبري جمرنه خراب تره لفر تا يانجي هبوكا تا يا بجوشك يانجي ماتمايبونك يانجي في اواي تهرتم برسنيشان اخويا دنبسينه بشتي بانجن يانجي حسكرن يانجي ترسكي مثلا تتبيجي هواري ما تشبويا بالا خو بدي دما تتبيجي هواري ما تشبويا يانجي دبي هواري اگر بمالكت بالا خو بديني ام ديسا برسنيشاني ام بانشاني دنبسينه يانجي تتبيجي اخ دلي من شكست دیسات پرسنیشان خواهد بانشان خواهد نویسینه پشترت هوا که خواهد بردوام دکه ام بین خالبندی هشتمین خیزکا آخافتنی خیزکا آخافتنی کنگی تیب کار آنی زاروک نوش خواه جبو دیار کرنا آخافتنی تیب کار آنی یعنی دما دست پیکا تم بجاره که بنویسینه شخون بجاره ود پرتو که ده ماشاءالله زیدانه دما گت دست بمجاره خو بکه یعنی دست به هوا که بکه تبي خيسكي تدنبيسينه بشترا تنه بردوام دك تتبيجي ام دروشك اولويه دنا دورات بردوام دك حطاني وتدقي داوياوينا هر وها تقلك خالبندي اجي تبكارتيني ليد سبيكي تبي خيسكي تدنبيسينه ام بين نهمين نهاد بيجي خيسكا نافر يعني بندك لفر اف بندك شخوا نعاد سبيكيه جداهي نابرا مجاراته يعني هفوكاته ودما كنت دست بيبك تلفيشي دنبيسين لي ابايا كنجي تنبيساندن دما جو بيبك دريس كرناته بداوي نبو به لي چاوا جهوي مثلا نمايه تنچار دمي تدنبيسين تمجارا خلويدك تدنبيسان تقيال فيدك برتقالينو ساتيه تقيا فيدك مثلا بيجن الفيده چاوا تبيجي خالبندي نه تدين خالبندي داويا وينا تدين خال بن لفيدك جهنما تمجبور تخيسك كيد نفيسينه تبردوام دك تتبيجي خال بن دي تلفر بردوام دك جبو كو تزانب انه اف بردواميا ويناي بي بجبوج هف ني قد كرن هادو يمين دريزمان ده دما تبيشگرو پاجگرو كتايا شف دردخه دما قلت ريزمان ده بري جاران تبو خاز بيبك كتابك ام بيجن ميناك ام بيجن دبستان بالا خو بديني بري جاران زاروكي مخ براني د قناغ سرطاي ده داتينن د خيسك كي داتينن بس خيسك كي تان د بس تان هبوكا خو دما جو بي باخو يعني هبوكا خو كتدكن بفي اواي دنبيسينن يعني جي پیشگر و پاجگر اجی جانم کارتینه دما تبیجه گا وان تی چاوات دیار بکه انو هوا کتا پیک هاتیه به پیشگره یا به پاجگره تی دینه گا خیسکه که داتینه وان جبو گوبه دیار کرن کو اف مینا کا گوته دانیه پیوه که پیک هاتی اف پیشگر آوی یانجی پاجگر آوی نایی ام بین دها خیزکا خواری کنگی تیب کار آنی دی بیجی درزکن هلبستان ده دما کوچاوا درزکی هلبستاش خوا کی کو ام دزانن هلبستی ما دما گو چارک بن یانجی جوتک بن بدبنیا هفته نویساندن لی پر جاران خوندکارن هنه یانجی قالك هلبسوانه مجي نبي اوايداتين وك خيسكا خواري دخلنا براويدي ودن دنبيسين دبيجيب دما دني دبا بهار بالا خو بدني دما دني دبا بهار شاو دكن في خيسكا خواري دنبيسين جبو گوزانبن انو ابدود بشك دنه يعني ريزك دنه دبشكبن زوي ودار بالا خو بدني دبشكبن
زەڤێ ئودا li vir çawa dikin ji devêla ku dibiniya hev re binivîsînin di aynê di nefsa wê rûpelê de dinivîsînin lê çawa dikin wek xêskekê dixin navbera wê nade ev rêzika yekemîn e ev jî rêzika duyemîn e hin helbestvan vî awayê dinivîsînin di nivîsandina dîrok û navnîşanê de bala xwe em bidênê mînak em ê bêjin dîroka xwe yan nîşana xwe yan jî bixwazin cana xwendekarin nameyekê bişîrin cihekî yan hevalekê xwe re çawa dikin dîrok û navnîşanê datînin datînin taxa cûdî bala xwe bidêne dîsa xêska xwarê datînin qamişlû piştre dîroka xwe dinivîsînin em ê bêjin dîroka îro çendê mehêmê dîroka îro binivîsînin dibêje heştê meha çaran 2020 ji xwe me zelal kirbû jî ku di dîrokê de dibe got xal jî bê nivîsandin û dibe got xêska xwarê jî bê nivîsandin dema ku tu nameyekê bişînin yan jî tu ji xwe nameyekê li ser lênûsa xwe binivîsîne em herin xala din a dunnikê kengî tê ji xwe awayê nivîsandin awê jî vî awayî di hundirê pirtûka di rastî awayê nivîsandin yan jî karanîna wê ne zêde ye dibêje di nivîsandinê de ji bo balkişandinê li ser peyvekê mesela dibikişîne em mînak em bêjin di perwerdeyê de em bêjin bala xwe bidê di perwerdeyê de akademiya agît çêlo yan herî binavû deng e bala xwe bidêne peyva agît çêlo min cuda kir yanî tu girêdana wê na yan jî pêv ez balê tenê dikişînim ser perwerdê ez balê dikişînim ser perwerdê ez bêjim di mijarên perwerdeyê de mînak em bêjin akademiya agît çêlo a herî binavû deng e yan a herî got perwerdeya baş yan jî a xwendekarin yan jî a mamosteyên got derçûnik baş wa wek bêjê derdixin vî awayî ez balê tenê dikişînim ser tiştekî dema got ez balê dikişînim ser ez peyvekê yan jî ez cihekî ez xim nava hevoka xwe ji bo balkişandinê em bên a din a dawî kevanek kengî tê karanîn di daxuyaniyên ku biçûna hevokê ve negirê dayîne çawa ev jî teqrîben wek balkişandinê de çawa hevokê tu dibêjibî helbestvanê me yî Kurd cegerxwîn te di nava kevanekê de me danî Şêx Mûs Hesen me navê wî danî ti girêdana vê bi mijara mir tune em bêjin helbestvanekî navdar e helbestvanekî bi nav û deng e li vir tenê çawa ev peyvaya wek daxuyaniyekê hundirê hevokê çê dike ez dixim navbera di kevaneka de tenê ji bona ku ez anibim înû ev navê vî helbestvanê yan jî pirê caran em wek bê navê wî tê diyar kirin yan jî dîroka ji dayîkbûna wê yan jî dîroka a çûyî ser dirovaniya xwe bes ji bo diyarkirinê yan jî tê xuyanî kirin li vê dekê ji xwe xwendekarên hêja xalbendî ev bûn 12 beşê xalbendiyê di hundirê pirtûka we ya dehade hatin zelal kirin bi vî awayî ez bêvî me got hûn jî li ser hin pirsên rixandinê ji xwe hene di hundirê pirtûka we yî a dehade rûpela 106 ez bêvî me ku hûn li malê li ser van pirsên nirxandinê a beşa pêncemîn bixebitin û rajin pirtûk û lênûsê xwe û bi awayekî xweş û zelal hûn bersiva wan derxin ji ber bersivê wana pir xweş û zelalin xwendekarên hêja û delal ji xwe li vê dekê em digihêjin dawiya pirtûka deha a rêzman me pirtûka xwe bi dawî kir em bihêvîne ku dema weşanê hemû xwendekar bi awayekî ciddî li ser van mijara yan jî li ser van waneyên got hatin dayîn bisekinin û bi kêfxweşî tevlî pirtûka xwe bibin û bi dilekî xweş hûn pirtûka xwe jî bi me re bi dawî bikin ji bona sûdgirtin hebe ji bona em bihêviya ku sûdgirtin jê hatibe girtin û bi awayekî xweş û zelal hatibe gihaştibe we dema we xweş bê û bimînin xêr û xweşiyê de û em sala bûê înşaallah sala bê ku em bi hev re li dibistana bin û em waneyê xwe di hundirê refa dibidin ne bi vê rêya a online saeta we xweş